Navê te bi xêr? Eyşê. Xaltîka Eyşê. Xaltîkê bi xwe ba. Na Xwedê neke. Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê ji te razî be. Ya dibêjin emrê te gelek mezin e lê tu çawa wisa ciwan mayî ha? Walla ez nizanim qurbanê. Qey Xwedê ez can kirime. Walla. Te çi kir? Te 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 tu çi xwar? Te çawa li xwe meyzand? Me. Min xwarina neketa serê min min nedixwar. Bira. Walla. Mesela xwarinê çawa nediketin serê te? Xwarinê me li ser goşt bû û li ser rûnê malê bû û mast û dims dixwar, dew û dims dixwar. Dew û dims. Erê welle. Hew tenê ev dixwarin? Min vana dixwarin. Ê vana. Wek ew vana li cem hebûn. Erê erê. Û wele îcarê wele îşê me jî baş bû. Texsiyê layê me hebû, matora me hebû, erdê me hebû, xaniyê me hebû, bexçeyê me hebûn. Em li Çinarê rû diniştin û wele mîr ne bi halê me bû. Û bi xwedê. Û wele ez semyan bûm. Semyan, semyana malê tu bûyî? Ez semyana malê ez bûm. Ê mêrik çi dikir? Mêrik qumarê dilîst. Wî! Aha. Rast bibêm. Na na rast bibêje, çi hebe bêje. Ez derewa nakim. Ez çima xwe bi dijminê xwe re bikim? Wele qumar çi bû? Malê me difirot. Malê me difirot û qumar çî bû wele. Min kir û nekir nesekinî. Hema ew qumarê. Digot tu dest me ne tu ca dest te nadim. Wele. Ew ji hûn ji hev re çawa bûn? We ji hev hez kir, we li hev dikir? Wele wî ji me hez dikir. Min pir jê hez nedikir. Wele. Ê rast xweş wî. Erê rastî xweş e. Her tim rastî xweş tu rastî bê. Xweş e. Wele min 12 sala jî Ez li ber serî wê rûniştim. Bîna wî nefes darlixê lê bû bi Xwedê. Ez pir min min carna gelek şeva min du cara jêr sobe da da ziftanî. Min xatir jêr dikir. Digot wek tu hevala horiya be.